Dildar dem baş nexêr yanî ew erdhêja bandora wê eger li vir bi avayekî zanistî hatibe hîskirî jî dibe di pileyeke gelekî biçûk de ye yanî ne ku tu li mala xwe rûniştibî û bihêje tu ji hîs bikî tiştekî wisa li vir nîne lê Stenbol ji xwe bajarekî ku her dilerize ye yanî pileyên erdhêjê biçûk bin jî her tim dilerize divê em vê yekê bibêjin ku 6.8 erdhêjeke gelekî mezin e ne biçûk e li gorî vê pileya mezin Encama ku derketî em dikarin bêjin sivik e. Bakurê Kurdistanê karesateke gelekî gelekî mezin di ser xwe re derbas kiriye û em li gorî pileya erdhêjê jî em dikarin bêjin bi sivikî derbas kiriye tevî ewqas qurbanî û xelkê birîndar bûyî xanî xirab bûnî jî. Eger erdhêjeke di vê pileyê de li Stenbolê rû bidaya îro em neçar dibûn behsa bi dehhezaran kuştiyan bikin serê Bakurê Kurdistanê sax be em bêjin û derbasî be jî re. Baş e. Yanî berê rawîn wexta ku hilbijartin filan çêdibin di nava kandîdan de dibêjin ew avahiyên me yên ku ne standard in û îhtîmal e eger erdhejek çêbe gelek kes bibine qurbanî. Li ser vê yekê hîç amadekariyên hikûmetê yan şaredariyê hebûne îhtîmaleke çêbûna erdhejan çi rewşên girtine ber xwe da ku di amadebaşiya wê de bin? Dildar, li gorî daxuyaniyên ku têne dayîn û encamên ku derketine ne li Stenbolê ne li bajarekî din ê Tirkiyeyê û Bakurê Kurdistanê xuya ye tu amadekariyek ji erdhêjê re nehatiye kirin yan jî tenê xelk di warê hişmendiyê de amade ye ji erdhêjê re. Yani dizanin wê erdhêj her dem erdhêj dikare bibe ew bi di warê hişmendiyê de xelk amade ye lê dewletê tu amadekarî xuya ye nekirine. Profesorekî Elazîzî Xarpêtî bi xwe li ser Twitterê dinivîse, dibêje ez ji wî bajarî me, ewa sîh sal e ez behsa erdhêjê dikim, min röntgenê wî bajarî derxistiye, min pirtûk li ser nivîsîne, min xal bi xal gotiye li kîjan warî, kîjan gundî, kîjan navçeyê pêdawîstî bi çi heye divê bêne bi cîkirin û ew jî dibêje ez niha dibînim ku tu amadekarî nehatine kirin. Li aliyê din Li Stenbolê jî bi vî rengî ye. Beriya çendekê çend erdhêj li vî bajarî jî çêbûn. Xelkê xwe avêt derve lê ne cihê ku pê re here, ne cihê ku xwe bispêrin, ne jî ew amadekariyên ku digo yan diviya li nava taxan, li kuçe û kolanan bihatine kirin, nehatine kirin. Tevî vê yekê jî ew hişmendiya ku xelk êdî dizane ev der welatekî welatekî erdhêj û bomelerzeyê ye. Di warê hişmendî de xelk amade ye. Me got ji do êva vir ve jî hem li ser torên civakî hem Şaredariyên navçe û ya bajarê mezin a Stenbolê amadekariyan dikin ji xwe Serokşaredarê vî bajarê Ekrem Îmamoglû di xuleka yekê de daxuyanî ragihand ku ewana li navenda AFAD'ê di civîneke girîng de ne û amadekarî ji têne kirin da hêzên xwe ber bi Xarpêtê ve bişînin. Hêzeke mezin jî ji aliyê Şaredariya Stenbolê ve hatiye şandin ne tenê Stenbol jî Bajarên Îzmîrê helbet Enqere gelek bajarên dûrî Xarpêtê ji behra nêzîkî Marmareyê bajarên behra Eceyê gelek bajar şaredarî daxuyaniyan didin ku ew amade ne. Hinekên ji wan jî daxuyaniyên xwe didin ku wan hêzên xwe şandine tîmên hawarçûnê ber bi Xarpêtê ve şandine lê ew neamadebûna dewletê ji aliyê welatiyan ve jî tête rexnekirin. Heyva Sor a Tirkan Serokê Heyva Sor a Tirkan Do êvar piştî erdhêjê bi çend xulekan bi peyamekî ragihand ku divê xelk dikare alîkariya bo wê bomelerzeyê bişîne yanî bi SMS li ser mobayl peyamekî tu dişînî 10 lîre jê têne birin ew yek ji aliyê welatiyan ve rastî rexneyên gelekî giran hat û Serokê Heyva Sorê neçar ma wê peyama xwe jê bibe ji ber ku demên dirêj in salên dirêj in piştî ew erdhêja ku li Stenbolê çêbûbû ya 99an Ji wê salê vir ve bac tê topkirin, tê komkirin bi ser navê baca erdhêjê ji aliyê hemû welatiyan. Em hemû wê bacê didin. Di hemû kelûpel û alavên ku em distînin de pifleyeke wê heye ku ew bac ji bo erdhêjê tê birîn ji welatiyan. Lê bi wan pereyan heta niha çi tiştek nehatiye kirin. Ew yek ji aliyê welatiyan ve dibe sedema rexneyan û xelk bertekan nîşan didin. Bajarê Meletî, Semsûrê her wekî din Dêrsim û Amedê herî zêde ew erdhêj hîs kir û bihîst. Bi taybetî Kurdên li ser tora civakî lê em nikarin di vir de. cudakariyekê bikin. Li ser torên civakî bi taybetî bi hezaran xelk xwe seferber kirine yan agahiyan didin. Ên ku nikarin tiştekî bikin agahiyan didin. Hinek di nava xwe de kampanyayan didin dest pê kirin. Hinek ji gundan, ji navçeyan agahiyan radigihînin. Hişmendiya di nava xelkê de xuya ye ku gihîştiye asteke baş li Tirkiye lê li gorî vê haziriyên dewletê mixabin negihîştine ciyekî.